Ev dîmen kêliya bombabarankirina cihekî mana Elî Xamineyî, rêberê bilindê koçkirî yê Komara Îslamî ya Îranê ji aliyê firokeyên cengî yên Îsraîlê ve ye. Niha pirsa hilbijartina rêber wek di zûtirîn dem de û ji bo derbaskirina rewşa şer wek girîngtirîn pirsa navxweyî ya Îranê tê hejmartin. Wîlayetên Yekbûyî yên Amerîkayê jî dixwaze di destnîşankirina serkirdayetiya nû ya Îranê de beşdar be û xwedî gotin be. Pêşerojeke gelek baştir ji bo Îranê niha dest pê dike. Bi baweriya min dê bibe pêşerojeke mezin û Wîlayetên Yekbûyî piştrastiyê dide ku her kesê paşê serkirdayetiya wî welatî bike, Îran gefê li Amerîka yan cîranên xwe, Îsraîl yan jî tu kesekê din nexwe. Trump dibêje, Divê ew beşdarî proseya hilbijartina serkirdeyê nû yê Îranê bibe. Rewş jî bi ya Venzuelayê şiband ku tê de Washingtonê karî Nicolas Maduro desteser bike û cîgira wî bike şûna wî. Trump hebûna serkirdeyê olî ji bo rêbertî wek asayî dibîne û demokratîbûnê wek mercê sereke nabîne. Belkû dibêje divê serkirdeyek hebe ku dadperwer be û karê baş bike. Derbarê paşeroja Îranê de, weke ku serok jî amaje pê daye, bêguman di berjewendiya Wîlayetên Yekbûyî yên Amerîkayê de ye ku êdî Îran ji aliyê rejîmeke terorist a tundrew ve neyê birêvebirin ku dirûşma mirin ji bo Amerîkayê dibêje û Derbarî wê niyeta xwe ya veşartî ya ji bo bidestxistina bombeyên etomî di rewan li Wîlayetên Yekbûyî û cîhanê dike. Serok dixwaze giringiyê bide wê yekê ku kî dibe serkirdeyê paşerojê Îranê. Ev yek jî hîn jî maye û serok derbarî wê de gotûbêj û şêwiriyê dike. Encûmeneke sêkesî wek Encûmena Demkî ya Rêbertiyê ji bo bicihanîna erkên rêber li Îranê hatiye avakirin. Serok Trump daxwaza guhertina serkirdayetiya Îranê dike û dibêje, pêwîst e gotina wî di destnîşankirinê de hebe. Ev di demekê de ye ku Trump nikare şaredarê New Yorkê destnîşan bike. Dîgeran muretteb. Encûmena Pisporan a Rêbertiya Îranê navê wan kesên ku şiyana wan ji bo Rêbertiya Komara Îslamî ya Îranê hene gotûbêj dike, lê navên wan eşkere nekirine. Kevneşopîxwaz daxwaza pabendbûna bi biryara Encûmena Pisporan a Rêbertiyê dikin û beşek ji navendrewan Daxwaz dikin ku kesek bibe rêber ku ji aliyê hemû aliyan ve were qebûlkirin.